Qedeqeya derketina kolana li navçeya Sûriya Amedê didome. Li 6 taxên di navbera Hezro û Licê de jî qedexe hatin danîn. Hem li Hezroyê û hem jî li Sûrê operasyon berdewam dikin. Li gorî agahiyên ku xelk dide, li navçeya Sûrê gelek birîndar hene. Ambulansî ji xwe ji bûna birîndarê me naylin. Ji bûna birîndarê me naylin. Birîndarê me hene abi naylin. Vî dewleta AKP nayle abi. Vira digire, alî dinê digire Hesirliye. Ji xwe me jî hendek vekirine. Naylin, ê me naylin vanarin, ew naylin ê me werin. Di ser ragihandina qedexeyê re 7 roj derbas bûn. Lê polîsan hêjî nekarine herêmên xendekan kontrol bikin. Derdora Sûrê jî ji xeynê Bircan ji aliyê polîsan ve bi têlbendan hate pêçan. Deriyê Çiyê jî ji çûn û hatinê re hate qedexekirin. Piştî qedexeya navçeya Sûrê qada deriyê Çiyê ango qada Şêxsayê jî bi temamî bi têlbenda polîsan hate girtin û ji çûn û hatinê re hate qedexekirin. Ji ber şer heta niha ji Sûrê bi hezaran kes koçber bûne. Kesên ku li ba nasên xwe dimînin jî her serê sibeyê tên derdora Sûrê û li benda rakirina qedexeyê disekinin. Ez dikarim çim tkana xwe. Îro pênc roje, şeş roje tkana me girtiye. Ramala Kapsî ji ewa kîne. Ramala Kapsî gava ku tu çêvê dirê, mêrê kimlikê xwe nîşan dide derbas dibe. Çûçkekî hêlînayê xirab bibe çavî hêlînaya. Em îştên çavê me hêlîna me em herin hêlîna xwe û girtiye em nikarin. Xelkê tişkî naxwe awita durdane û ne nankîne te berçîne. Xelkên navçeya Sûrê ji vê rewşê metirsîdar e. Li gorî ku ew dibêjin gelek malbat bê nan û bê xwarin mane. Ger qedexe hêjî dirêj bike, dibe ku gelek kes ji birçîbûnê şerpeze bibin. Maşallah dekak. Rûdaw Amed.